هێزên Kurdî bi piştevaniya hêzên pêşmerge û şoreşvanên Reqayê û ketîbeyên Şems-i Şemal zêdetirî 2000 kîlometr çargoşa li başûrî rojhilatî gundewarên bajarê Helebê û deverên bi dûrahiya 40 kîlometrî dikevin rojhilatî bajarê Kobanê ta deverên bi dûrahiya 10 kîlometran li rojhilatî bajêr piştî şer û pevçûneke dijwar bi rêxistinên tîrorîstî ya Daişê re ji 26 Kanûna Didwan dema hêzên Kurdî bajarê Kobanê rizgar kirîn ya bi rûberê 6 kîlometr çargoşa ku şer têde derdora 3 mehan û 20 roja berdewam kir. Rawangeha Sûriya mafê mirovan ji sibaha 16 Îlûna 2014 ta îro 16 Sibata 2015 1835 şehîd û kuştî belge kirine. Li gor rawangehê 39 sîvîlên Kurd şehîd bûne. 17 جوان di nav wan de du zarok ji aliyê Daişê li gundewarên bajarê Kobanê hatine kuştin ku 4 ciwan hatibûn serjêkirin û yê din jî ji topbarana dijwar hatin şehîd kirin. 1271 endamên rêxistina Daişê ji regezên biyanî û Ereb di encama şer û topbarankirina pêgihên wê rêxistinê li gundewar û derdora bajarê Kobanê hatine kuştin. Di nav wan de 49 çekdar bi kember otomobîlên bombekirî xwe teqandine. 502 şervan ji hêzên Kurdî di encama şer otomobîlên bombekirî ji aliyê Daişê ve şehîd ketine. Ku hin ji wan şervanan û di nav wan de şervanên jin jî hebûn hatibûn serjêkirin. Zêdetirî 21 şervanî ji hêzên piştevan ji hêzên Kurdî re li bajarê Kobanê û gundewarên wê canê xwe jê dest dane. Di nav wan de yek ji pêşmergeyên hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bû. Herûha kesekî xwebexş ku bi otomobîla xwe teqemenî ji hêzên Kurdî re ve diguhestin ji aliyê heman rêxistinê ve hat armanjkirin. û hejmarek ji çekdarên Kurd ji Bakur û Rojhilatî Kurdistanê yên ku bi hêzên Kurdî re şer dikirin şehîd ketin. Balafirên şer yên hêzên hevpeymaniya navdewletî roleke giring di kuştina bi sedan ji çekdarên Daişê de di van çend mehên borî de lîst. Di encama şer û pevçûnan de û êrîşên esmanî li gor rawangeha Sûriya mafê mirovan zêdetirî 7 ji sedî ji bajarê Kobanê hatiye wêrankirin û bi kêrî niştecîbûnê nayê.